Guhdarên Hêvî FM koşeya dirêzê de çalakî ne. Belê guhdarê me bi rastî çalakiyê îro hemû ser 31 saliya koçkirina dawî ya helbestvanê Kurd Cegerxwîn e. Îro jî li mala wî li taxa Xerbî bi rastî pêşangehek Dildar Felemez heye. Her wiha hin helbest kes hene wê helbestê bêjin. Yekîtiya Nivîskarê Kurd ev tiştê ha amade kiriye ev roja ha wê îro saet 10 dest pê bike heta şeşê êvarî bi rastî wê bidomên ev çalakiyên li wê dê û ji bo em bêhtir zanibin li ser tiştê û bûyerê û çalakiyên ku îro li wir bibin niha me rê ser hêla telefûnê birêz Fewaz Osê endamê Yekîtiya Nivîskarê Kurd Sûriya. Birêz Fewaz. Merheba. Serçava çawa Sibaha xêr, siba heme guhdarên Hêvî FM xêr. Sabê ya we jî bi xêr. Belê birêz Fewaz îro çalakî we berdewam in li malbata li mala Cegerxwîn. Gelo îro wê çi hebê? Bi rastî îro wek her sal bi dilekî xemgîn em bîranîna Seydayê Nemir Cegerxwîn em bi kar tînin. Wek Yekîtiya Nivîskarê Kurd li Sûriya bi vê çalakiyê rabûwa. Çalakîkek maradeke fennî heye ji mamostayê hêja Dildar Feremez wê gelek helbestvanê me helbestê xwe bi zimanê Kurdî wê tê de bêjin. Wê gelek hunermend wê tê de beşdar bibin. Mehmûd Murad Mehmûd Murad e, Saad Ferso ye, Şivan Temmo ye. Gelek gelek hunermend hene. Bi rastî Cegerxwîn hêja ye ku her û her yanî çiqa em jê re bikin em mafê Seydayê Cegerxwîn em nikarin mafî nakê pêk bênin ji ber ku ew bû ê ku dijî li axa û dijî bega û dijî kesê ku zulm û zor li Kurda dikir li zarê Kurda dikir û bêhtirî xwe Cegerxwîn li ser li ser xwendinê gelekî disekinî û her tim digot xortê Kurda ji wa dixwest ku bixwînin ji ber ku zanîbû ku xwendin ew e ya ku Kurda pêş dixê zarê şêxa û bega wana dixwendin û ev naf ji zarê kesê feqîr distandin û Cegerxwîn Seydayê Cegerxwîn li ser vêna bi xurtî bi rastî disekinî û digot xortê Kurdan şiyar bûn guh nedin van nemerdan bav û bav û kalê we rabûn hemî mirin bi derdan derdên li wan giran bûn îro li me îro li me çi serdan ne wek bav û bira bûn ne wek bav û bira bin yara xweş ji destê xwe berdan. Bi rastî Seydayê Cegerxwîn dibistaneka dibistaneke herî herî mezin û bilind bû û çiqa em di mafê wî de bêjin em nikarin mafê vî kesî bidinê de ji ber ku miletê Kurd bi tevayî şiyar kir. Belê. Belê rast e birêz Fewaz. Birêz Fewaz îro çalakî we heta saet 6 didomin. Çalakiya me berdewam e. Çalakiya me saet 10 dest pê dike û berdewam e heta saet şeşê êvarî wê berdewam bê. Bi Yekîtiya Nivîskarê Kurd tê rabûwa û ji niha tên tevger tev tê, tevgera siyasî tên, nivîskar tên, rewşenbîr tên, navendê civaka sivîl tên, siyasetmedar tên, tevayî tên. Birêz Fewaz kes ti saziyê dî bo re beşdar bûne di amadekirinê de? Di amadekirinê de Yekîtiya Nivîskarê Kurd e. Bes wê saziyê sazî tev wê bên wê serdana gora Nemir Cegerxwîn wê bikin. Belê birêz Fewaz em spasiya we dikin. Serçava spasiya Hêvî FM dikim û serkeftin ji we re. Saet xweş. Baş bere. Wî. Gavê jê re go birayê şêr, ketiye bîra min bavê te yê mêr. Di her tiştê de bavê te yek bû, rimbaz û talan, ker û selek bû. Bi qilekî ew ji vî zinarê çavê xwe digirt, xwe davêt xarê. Têjikê mara bê jehrî nabe, welê zemanek pirî xirab e. Belê guhdarê me her wiha çalakiya didoya ji bo ew jî ji bo bîranîna Cegerxwîn e, ew jî li Amûdê çêdibe li navenda Newroz ya vejîna civaka sivîl bi rastî li wê dê jî ew ê sibe çêbikin. Ew ê sibe çêbikin saet çarê êvarî wê umsiyek şerî hebe, şevbuhêrkek helbestî wê hebe. Di wê şevbuhêrkê de çend helbestvan wê helbestê xwe bêjin. Ji we helbestvana Ne'man Gunreş yê ku tê naskirin bi navê Bahoz, helbestvanê dî Mesûd Hiso, Yasmîn Mihemed û Rûsêl Hiso. Çalakiya siya li Tirbespiyê dibe li Encûmena Niştîmaniya Kurdî, Tevgera Ciwanê Kurd li wê dê wa jî şevbuhêrkek helbestî amade kiriye wê îro dest pê bike ew roja pêşembê 22 meha deha wê îro saet çar ew jî li navenda li ofîsa Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûrî lê amadekirin ya Tevgera Ciwanê Kurd e, ew jî bi helkefta 31 saliya koçkirina dawî ya helbestvanê Kurd Cegerxwîn e. Belê guhdarê me bi vî awayî em gihan dawiya kuşeya çalakiyan.